Rêjeya bêkariyê û rewşa karkeran em ê ji birêz Şêro Mihemed bipirsin ku berpirsê Yeketiya Karkeran e li Bakurê Sûriyê ji Amûdê ve bi me re ye. Birêz Şêro dem baş çi amarek li cem we heye ka rêjeya bêkariyê li Sûriyê û li Rojavayê Kurdistanê çi qasî ye? Bi taybetî li Rojavayê Kurdistanê niha rêjeya bêkariyê em dikarin bêjin çend e? Dem baş, silav û rêz ji bo te, ji bo hemû temaşevanê Rûdaw TV. Niha kedkarên ku di hundirê Bakurê Sûriye û Rojavayên Kurdistanê de dixebitin, yanî hejmarek xwe heye li cem Yekîtiya Kedkaran hatiye naskirin. Yanî bi hejmarek dor 40,000 kedkar ê ku di Yekîtiya Kedkaran de niha dixebite, kar dike. Ema kedkarên karkerên ku di hundir wê rêveberiya xweser de dişuxulin ew nakê ji bilî wan nekê ne belkî beşekê herî mezin jî di hundirê rêveberiya xweser de ji kedkara dixebitê. Ema wek di yekîtiya di hundirê yekîtiya kedkara de hez hez yanî bêjim dor heta 40,000 kedkar nasnameyên me wek resmî yekîtiya kedkara bare ne. Baş e. Tu hejmarek li ber destê we heye bi sedema vayrusa korona di yek sala derbasbûyî de çend karkeran karên xwe ji dest dane bi temamî? Yani ew ew reqem li cem min tune ez bêjme te inu çend kedkar ji ber Rojava Bakur Sûriya gelekî ferah e û hejmara kedkara de jî hundir dê vê xwe ser de hundirê yekîtiyê de jî gelek e. Ema kedkarên ku di hundirê wê de dixebitin rast e qismekî mezin ji wanekî jî bi korona ket. Ema hejmara wanekî çiqas e bi dibit ez nizanim. Ema dema ku biryar derkeve ji bo parastina însan. Belê. Yanî li kantona Cezîrê heta wek niha wek wek kedkar hejmarek diyar nebû û ke çiqas wefat bûne ji bo korona bes ema astengiyê herî mezin kedkara ji bo korona hatine kişandin ji ber biryarên Mebesta min birêz Şêro mebesta min ew nebû çend kes wefat bûne yan jî di kar de mirine. Ne pirsa min ev e ku çend karkeran karên xwe ji dest dane bi sedema vayrusa koronayê. Yên ku ji ber koronayê cih hatine girtin û karên xwe ji dest dane û bêkar mane. Mebesta min ev e. Belê, yanî ev evê ku dema ku biryar derkeve her kes ji kar tê girtin. Hinek hene kesê di hundirê me abira wanekê de şixulê gelekî îhtiyacatên Rojava û Bakurê Sûriya pê heye ew kes dixebitin ema wekî dî hemû kes ji kar tê girtin disekinê. Ji ber wilo êşeke herî dijwar û herîkî mezin kedkarên Bakurê Sûriya û Rojavayê Kurdistanê kişandin. Ji ber firsetên derfetên kar di wî alî de hinekî kêm in, karên ku destê wan de jî dema ku disekine êşên mezin têne kişandin. Ev karên ku ji dest didin bi awayê hertimî ye yan jî demkî ye? Demekê karê xwe ji dest didin careke diçin ser karê xwe yan na? Na, çê ser karê xwe ne demkî ye, ew karekî resmî ye, karekî salane ye, ew karê xwe didê meşandin di hemû yekîtiyê me de û di hemû rêveberiyê xweser de jî dema ku tê sekinandin her kes tê ser karê xwe û her kes jî biryarê ve mijûl dibê. Mûçeyê karkeran têra jiyana wan dike? Yanî di cîna de baş e û di cîna de jî têra wanekê nake. Te dît astên kedkara jî di hemû ciya de ne wek hevdû ne. Yanî dema ku rêveberiya xwe ser dema ku dema yek nih diwezifê yan nih cihê xwe digire ratibê wî nake yanî fona wî nake ne li gorî ê ku pênc sal û şeş salê wî nake ku di kar de ye. Ê ji ber wilo ê ku nih cihê xwe digire hinekî fonê wî ne kêmtir in jî ên din û dema ku ev ev derfetê hanekê jî ji wanekê re Çê dibin di kar de, Rêveberiya Xweser jî texsîr nake heta ku jê tê karê ku hemû kedkarên di hundirê Rojava û Bakurê Sûriya de wa bi cî bike. Yanî derfetên karên ku di hundirê Rojava de serê sedî heftê vebûne. Heqdestê rojane yê karkeran li Rojavayê Kurdistanê niha çend e di rojekê de? Yanî me wek Yekîtiya Kedkar me saet ji we re tehdîd kiriye heger heşt saeta bişixulê wê heşt hezara bistênê heger 12 saeta bişixulê wê 12 hezara bistênê. Ji ber qismek ji wanekê hene werdiyat in dibê ku heşt saeta heta neh saeta bişixulê. Û hinek ji wan hene werdiyatê wan ê ki cî nedî de şeş saeta dişuxilin. Bes me wek Yekîtiya Kedkaran di Bakur û Rojhilatên Sûriye de me ji wan re tehdîd kiriye, me gotiye gerekî saeta wan ê ki ji hezarî heta 1100 200 wereqî bê. Ji 8000 hetanê 12 hezarî bo rojekê ne kêm e li hember rewşa bazarê ku heyî, li hember nirxa lîreyê Sûrî, li hember diravên biyanî ku gelek dadikeve. Yanî li gor menatiqên ku em tê de em jiyan dikin û li gor ê derdorê me em em gelekî pêşketî ne. Aniha dema ku tu li Tertûs û Latiqiyê û Şamê û Idlib û derdorê wê nake binerê. Rojeyan kedkaran ku di wir de yanî 10,000 wereqe ne heta 3,000 wereqe ne. Lê we dema ku tu li Rojavayê Kurdistanê dinerênê roja kedkar digihe heta 8,000 û 9,000 û 10,000 û 12,000. Tiştekî herî baş e. Em hildanê xwe dikin demê pêş de ku ew derfet çê bibin. Ji ber hûn zanin ku Rojavayê Kurdistanê hemû di çemberê de ye. Ew derfetên mezin nînin ku em karibin hemû kesî bi cî bikin û hemû kesî fonê hemû kesî hildin û her kes yanî di aliyê rojane de karibe xwe bêhtirî xwe xwe zengîn bike. Ema di demê pêş de înşallah ev tişt hemû jî wê pêk bên. Li gorî raporên navdewletî 85% ya xelkê Sûriyê di bin hêla hejariyê de dijîn. Weke ku te behs kir li navçeyên Rêveberiya Xweser rewş gelekî baştir e li derdora we. Li navçeyên Rêveberiya Xweser rêjeya hejariyê dibe çend be niha? Yanî ez nikarim bi dil bibêjime te hejarî çi qas e, bes karim mînakê bidime te. Yanî bêfeqîrtî heye ema birçîbûn di Rojavayê Kurdistanê û Bakurê Sûriyê de tune ye. Baş e, birçîbûn tune bû. Dibê ku hinek feqîrtî hebe di cîna de, ema birçîbûn di Rojavayê Kurdistanê û Bakurê Sûriyê de nebûye. Birêz Şêro, weke Yeketiya Karkeran hûn di nava xelkê de ne, hûn dibînin û berpirsaniyên we jî hene. Rêjeya hejariyê eger bi durustî ji me re nebêjî, çi qasî li ya Sûriyê baştir e? Yanî teqrîbî ya Sûriyê 85 e. Ya navçeyên Rêveberiya Xweser çend dibe? Heme serê sedî not û pênc ê me ê Sûrî bi çêtir e û ji ê derdorê me jî çêtir e, ne ê Sûrî tenê. Baş e. Wê demê jiyana karkeran niha çawa ye? Karkerekê ku di malbateke çar pênc kesî de ye, çawa jiyana xwe derbas dike? Fam nekir. Jiyana karkeran baş e niha? Hûn lê razî ne? Li gorî rewşê jiyana karkera û malbatên wan baş e? Yanî em ji jiyana kerkere ne razî ne. Hemû hildanên me hene ku ji her herdem ku jiyana kerkere ji rojane ji roja dî çêtir çêbe. Em me derfetê destê me de heta wek niha bi vî rengî dê meşandin. Min got serê 95% ji derdorê me jiyana kerkere ji êwayê dî çêtir e. Hûn ê çawa bikaribin vê rewşê baştir bikin? Yanî niha ev te dît ev îsal baran tune ye, mûsimê me jî tune ye, kêm e, gelkî lewaz e. Ji bo ku em karibin kedkaran wanekê bêhtirî biçî bikin, gerekî bêhtirî xwe meamil û mesani û meqali û ewnakê bêhtir vebin heta kedkar karibin ciyê xwe tê de bigirin û rêveberiya xweser jî ew biryargirtin e ku karibê bêhtirî xwe Minşeatê herî biçûçik çê bike ê ku derfetê kar 20 deh kesa heta sed kesî heta 50 kesî heta 200 kesî karibê di wan meamil û mesani û meşaxila de bişuxilî. Hûn dizanin ku îsal hinekî wed'ê aboriyê ê Rojavayê Kurdistanê di aliyê baranê mûsim de ne gelekî baş e. Ji ber em hemû hildanê xwe dikin ku em karibin rêya meşarî'a ji bo kedkara vekin, kedkar cihê xwe tê de bikin ji bo karê wan lewaz nebe. Hişke salî û kêmiya baranê îsal vê bibe sedem ku bêkarî zêdetir bibe. Zaten dema ku baran nîne ew bêhtirî xwe cezîrê li ser baranê ya kesên ku mûsimê xwe çandine kesên ku berê ceme derasa hebû paleyî hebû himaltê hebû aşif hebû her tişt hebû kedkar bêhtirî xwe serê 80% tê de dişuxilîn. Ema niha ev nake serê sedî yanî ev karê ku niha gotime serê 40% maye nîvî jê Ew kar nemaye. Ji ber ku baran nehatiye mûsim tune ye. Em em hemû derfetên xwe bigirin em karibin tewazinekê di neqeba we kedkara de çêbikin ku karibin her kes nisba xwe yan heseta xwe ji vî karî bigire. Belê, birêz Şêro Mihemed, berpirsê Yeketiya Karkeran li Bakurê Sûriyê gelek spas ji Amûda Rojavayê Kurdistanê ve tu bi me re bûyî.